Hogir Berbir nivîsî Xwezî derneketa ma. Jiyanek di nava çar dîwaran de ji beton, hesin û asîmanekî hişkşîn pê ve tiştek nîne, derbas bibû. Gelek salên mistek ax di nava kefa destan de rehê xwe ji bo tovên jiyanê berdide, dibe hîvî lê mixabin ji bê avbûnê û ji tîbûnê hişk ziwa dibe li paş xwe hîştibû. Her tişt bibû xewn û xeyalek, bibû asowa binheşa mirov bikole û li cîhaneke din kom vede da ku bi xeyalên xwe yên nû re bijî û li ser lingan bimîne. Di zêdetirî sih salên derbasbûyî de çend hezar hevdîtin pêk hatin nayê zanîn. Çend cejn derbas bûn ew jî nayê zanîn. Pêşî bav ji hevdîtinê qut bû. Paşê dê dû re xwîşk, bira û taliya talî kesek nema berê xwe dan pişt wan hevdîtinên nava çar dîwarên beton û hesinîn. Mirin sax in nizanîbû lê nema kes ji wan hew berên xwe dan wan hevdîtinan. Di wê kêliyê de tenîbûnê xwe dabû der. Ku mirov bimire jî qet nebe di cejnekî de hezkirî diçin ser goran û hevdîtinan dikin. Lê di nava çar dîwaran de ev jî nema pêk hatibû. Zîndan bûbû gora saxan û bi sedan hevdîtinan wiha bi tenêtiyê re derbas kiribû. Çav di rêya hevdîtinan de qerimî bûn, çikûsî bûn, bi xwe re temirî bûn. Di heş de ev kêlî jî hatibû kuştin. Dem hatibû ku mirov dibê azad bû, ji nava çar dîwaran dertê û hesta kêliya piştê sih salan pê ve pê li erda xakî dike ku nikare bîne ziman. Bi heşek tevlihev û çavek tijî bar, şaşmayî hew li derdora xwe dinihêre. Nizane çi dike. Ling bi xwe ber li hev siwar dibe. Ji xwe re dibê gelo azadî ev e? Belê, piştî sê salan ji girtîgehan dertê emrê ku bi salan di nav çar dîwaran de derbas bûye, kêliya ku deriyên hesinî tê vekirin hatibû ku lê vebû derbas kiribû. Di vê xwelekê de xwe di nav destên sar ên tenêtî de dibîne. Piştê salên dîlgirtinê dîmena ku dema derdikeve derve ji her alî ve ji bo wî xerîb e. Ev xaka ku ji reng û dengên berê dizanîbû dîn ne ew bû, dem veguherîbû nava mija nezelaliyê û lê rastê. Xêzên li ser çavan hîn ne rûyê ciwaniya berê ne. Ew xet birînên kûr in ku ji serdemên hovane yên jiyanê pêk hatine. Dema ku salên dirêj ên ku di nav dîwarên girtîgehê de derbas kirine, di nava giyana zindanîbûnê de hiştine. Ku bi guherînê li cîhana li derve sînordar nehêle, li jiyana nû diwerqile. Lê ew guhertin dibe xeyalek bi xwe ku tê de bijî. Azadî êdî dibe xewneke şîrîn lê dûr e. Dest nagihê mîna bîreke kevn li ser dilan dirbekê dikole. Malbat, hezkirî, hêvî, awayê jiyanê yek bi yek çûne. Xizmek tiştek li pey nehatiye hiştin. Di çavan de şopa bîranîneke tijî hêztir dibe dilopek û diherike nava xetên kûr ên li ser rû xwe de der. Xaniyê ku çavên xwe tê de vekiriye niha bûye kulmek kavilên xerabe. Niha di lêgerina bîranînên zaroktiya xanî de bi neçarî dadikeve, diçe û li vê sosreta nû rû bi rû dimîne. Derdor xerîb û ne diyar xuya dike, mîna labîrentekî dadikeve her quncikî malê lê nikare ji navê jî derê. Di cîhana hundirîn de şopên kûr ên salên derbasbûyî hîn nû teze dibe. Çend rojan êşa qerebalixiya li dor kombûyî dikişîne şûnde, careke din bi tenê tê hiştin. Tenêtî mîna kulmek ku bi demê re kûrtir dibe, dil diqelêşe, pirsgirêkên jiyanî, aborî û hêmayên din di heşt de mîna kunek reş. bi cih dibe û di dil de mezin dibe. Êdî nikare ramanek zelal biafirîne ku ka çi bike. Da ku xwe li jiyanê bigire û bimeşe. Ji ber bihêvîtiyê hewl dide ku bi rastiyên dijwar ên jiyanê re rû bi rû bimîne. Sibeha ewilî gava ku derket kolanê bi axîneke kûr li xwe mikur tê û wiha dibêje, Ji vê emrê şûn de ne dikarim kar bikim ku bi ciyan bikevim, ne dikarim bizewicim ku xwe xwedî bikim û ne dikarim bi cihekî ve xwe bigirim ku pê bi jiyanê ve bialiqim. Ka çawa bikim xwezî ez derneketama. Bi xwe re min jî dikuje. Belê piştê sih salan ev gotinên tal ji tenêtiyê ji salên winda û ji hêviyên şikestî wiha xwe dan der. Dema hesab pirsîna navxweyî rûbirûbûna rastiya xwe ku pêşkêşê jiyanê dike. Hemû nirxên ku demê wekî xewneke windabûyî ji destan girtibû yek bi yek li pey hiştibû û tenê di kûrahiya bîranan de hatibû veşartin, niha dixwaze careke din dubare bibe. Têkoşîna hebûnê ya li vê dinyaya ku her tişt bi rengekî nû girtiye, ji bo wî dibe cihê şerm û bêhêvîbûnê. Digel ku îmkan û bedewiyên jiyanê pêşkêş bike jî niha mîna çîrokên ji wan dûr xuya dike ku ji bo saxbûna di jiyanê de têbikoşe, di bin siya paşerojê de asê dibîne û pêşerojê nabîne. Çav li bermahiyên jiyana berê ya ku wateya azadiyê winda kiriye digere û dixwaze bibîne. Niha li pişt dîwarên zindanan di nav bayên hênik û ne diyar ên derve de li ewlekarî û aramiyê digere. Lê ji aliyekî ve di navbera hesreta salan û xeyalên jibîrbûyî û rastiya jiyanê de asê maye. Tenêtiya dijwar a şerekî hundirîn di her quncikek hebûnê de wiha deng vedide, hew diponije û li rastiya xwe digere. Û li vir di nava van hestan de vê rewşa tevlihev a derûnî ku dema hewl dide bi windakirina jiyaneke kevn re xwe li cîhaneke nû bigire, dihêle ku bi trajediyeke hebûnî re rû bi rû bimîne. Di vê cîhana ku her tişt diguhere de hevsengiya di navbera daxwaza azadî û rastiyên nû yên jiyanê de bi şerekî navxweyî hest dike ku xwebûna xwe pê re bihûne û ji me re vebibêje. Tenêtî wiha dibe rengvedana salên bi paş de maye. Mirin û êşa paşerojê ku niha bi wateyekî di lêgerina hebûnê, xwebûn û saxbûnê de di nava zindiyên li derve winda dibe de li rastiya xwe digere.